Dibin duruşmaya gotina çalak nanê azadiyê ye Yekîtiya Nivîskarên Kurdistana Sûriyayê pêşîngeha pirtûkan ji weşana Yekîtiyê li navenda xwe li bajarê Qamişlo li dar xist. û 21 pirtûk li pêşîngehê hatin imzekirin ji ber hemên nivîskarên Kurd yên Rojava û Bakurî Kurdistanê bûn û bi zimanê Kurdî û Erebî bûn. Îro li bajarê Qamişlo li navenda fermî a Yekîtiya Nivîskarên Kurdistana Sûriyayê emzekirina 21 pirtûkan ji layê nivîskaran hat li darxistin. Ev pirtûk taybet ji weşanên Yekîtiya Nivîskarên Kurdistana Sûriyayê ne û her wiha wê berdewam bike pêşengeha pirtûka jî sê roja. Li gorî endamekî Yekîtiya Nivîskarên Kurdistana Sûriyayê got li darxistina vê pêşîngehê xizmeta wêjeya Kurdî ye û çapkirina berhemên nivîskarên Kurd ta got pirtûxana Kurdî zengîn bibe. Armanca me jî ew berhemên nivîskarên Kurd em li bidin hevdû tiştekî neçapkirî nemîne û tişkî wenda jî nemêne. Gotdawî de em karibin pirtûkxanaya Kurdî pê zengîn bikin. Wek hûn dibînin ev cara duwemîn e em hemsaya pirtûka dikin yên nivîskaran. Ew jî cor bi cor in, hinek ji Kurdê vêdêna û hinek ji Kurdê bakur in. Cara yekem e got Yekîtiya Nivîskarên Kurdistana Sûriyayê pêşîngehekê ji pirtûkên weşana xwe li dar dixe. Ta got berhemên nivîskarên Kurd neçapkirî nemîne û ta niha 32 pirtûk Yekîtiyê çap kiriye. Dara Berekat, Kurdsat News, Qamişlo.